Silav roj baş hevanno hevîdar mûn tev başin selametin çend û çiyên ku me amedek ne dixwazim ji we re pêşkêş bikim doh pir imkanê min çê nebû ew nûçeyên ku min tevanî bûn berhev kiribûn wisa ji we re pêşkêş bikim lê îro em amade ne hem îro hem jî êvarê eger firsend bibînim ez ê hinek cih bidim analîzan jî niha di derbarê balafira dewleta Tirkiye ya ku ji Azerbaycan wextê hat bi rêda ket hin spekülasyon hene tê gotin analîz hene îddia hene. Yani zaman çi difikirin lê hevan dipirsin dibêjin tiştan bibêje ez çawa bêjim hevano balafira Îranê dema ku ji Azerbaycanê vegeriya di rêda hat xistin yani li gorî hin şîrovegeran İsraîlê xwestiye eyar bide Îranê balafir xist baş e dibêje aynî tiştî aniye serê Tirkiye jî erê ji bo Tirkiye şiyar bike ji bo hêza xwe nîşanê Tirkiye bide dibêjin İsraîl van taktikan carnan bikartîne êdî çi qas rast e em nizanin 20 askerên payebilind ên dewleta Tirkiye di wê balafirê de mirin. Derdê İsraîlê nekuştin askeran e lê dibe eyarekî bide dewleta Tirkiye di meseleyên siyasî de ji bo pêşî lê negire. Mesela hinek behsa hilbijartinên li Iraqê bikin hevano. Pir hindik mesela di hilbijartinên parlamentoya Iraqê de li Silêmaniye Helepçê encam diyar bûne em pêşî behsa wan bikim bi qismî behsa hin herêmê din jî bikim ez naxwazim zêde dirêj bikim derbarê hilbijartinan de ji ber ku hene yani di hemî sîtiyan de hûn dikarin bibînin encam eşkere kirin li gorî agahiyên ku komîsyonê eşkere kirine li Silêmaniye li Helepçê milyon û 227,000 hilbijêran dengê xwe bikaraniye na 737,285 kesan dengê xwe bikaraniye yani normal milyon û 200,000 zêdetir însan hene lê ji wan nêzî 750,000 însan dengê xwe bikaraniye ev e yekê Tîniştimanê Kurdistan yeneke partiya yekem e 241,000 deng bi dest xistin tevgera Helwest 75,000 Nifşên nû 79,000 PDK 68,000 deng bi dest xistine ez behsa kursî wan bikim ez dibêjim qey baştir e li Silêmaniye Helepçê 18 kursî hene 8 kursî ketine destê yenekê 3 kursî ê Helwest PDK 2 kursî Nifşên nû 2 kursî yekgirtû 2 kursî Komel jî kursiyekî bi dest xistiye veya bi vî şiklî ye em behsa operasyonê bikin erê maniyê serêkiranê rast e 22 operasyon li dijî Daişê hatine kirin ez ê behsa wî bikim lê pêşî ev AKP MHP Dewlet Bahçeli Tayyip Erdogan du hevdîtin pêkanîn haşo lê encam diyar nekirin ev çi hal e gelo behsa çi kirin em zanin behsa pêvajiyê dikin em zanin hin nakokî wan hene di derbarê mijarê din de em zanin AKP dîsa dixwaze vê pêvajiyê bikar bîne ji bo menfaetê xwe yên rêxistinê ji bo bikaribe dewra xwe hinekî dirêj bike bikêje hin armanjê xwe Dewlet Bahçeli jî aciz e du hevdîtina wan çi bû lê encam pir ji raya giştîran nehate eşkere kirin hatta 20 deqe dereng dest pê kir derdora saat normal saata Tirkiye saat 18 diviye bû dest pê bikire lê saat heta çû 18 jî di Cotmehê de 22 operasyon li dijî Daişê hatin kirin di meha Cotmehê û Mijdarê de hem hêzên koalîsyonê hem hêzên Qesedê bi hev re ketin nava hereketê li deverên cuda ên Dêrezorê Raqayê li deverên Çolê bi tevahî 22 operasyonên eskerî hatine derxistin li hember Daişê di encamê de 5 çete hatin kuştin 19 çete jî hatin girtin Dem Partiye li ser astenkirina berdana hevşaredarê berê yê Amedê Selçuk Mizrakli got divê Selçuk Mizrakli hemû girtiyên siyasî dem li dest werin berdan ji bo serbestiya Doktor Adnan Selçuk Mizrakli parêzerên wî serî li meqamên dewleta Tirkiye dan lê ne şertên kontrola edlî ne jî tuş şertekê din nehat qebûlkirin piştî ku qeyûm nişina wî hate tayinkirin ew hatibû girtin ew ji ber kîjan hincetan ji ber kîjan bahaneyan nehata berdan ev bi tena serê xwe sosiretekî mezin e hevano binêrin ji ber kîjan sedeman meqamên dewleta Tirkiye gotiye em
serbestiye wî red dikin. Desteya îdare û çavderiyê ya girtîgehê dibêje, Doktor Mizrakli di demên xwe yên li zîndanê de tu carî beyan nekiriye ku ew ne endamê rêxistina terorê ye. Yan jî beyan nekiriye ku ew ji rêxistina terorê veqetiya ye. Yani dibe em rastî daxuyaniyekî wî wisa nehatine. Yani vaya pir ecêb e, vaya heqaretekê ye, vaya însanên me, siyasetmedarê me piçûk dixîne. İnsanên bi vî şeklî divê acîlen ji wezîfê werin negirtin. Dem Partî daxuyaniyekê taybet da li ser vê mijarê. Dibêje nêrina siyasî ya Selçuk Mizrakli kifş e. Diyar e ew ji bo aştî û demokrasiyê tê dikoşe. Bi salan e berdela vê yekê jî bi rehîngirtinê dide. Ev deste nikare biryarê bide ka Mizrakli daxuyaniyekê çawa bide. Wekî din dibe em vê hincetê yani bawekî keyfî yani ev hincet keyfî ye. Ne yasayî ye. Em meşru nabînin. Em qebûl jî nakin. Ev desteya ku bi sedemên îdeolojîk tevdigere ji rayeyên xwe derdikeve, girtiyên siyasî bawekî keyfî tolhilder di girtîgehê de digre. Em vê desteya ku hewl dide pêvajoya aştî û civaka demokratîk sabote bike, biryara wê ji alî hiqûq û demokrasiyê ve wekî nerewa îlan dikin. Divê Selçuk Mizrakli bi tevê hemû hevalên xwe yên girtî ên siyasî demil dest werin berdan azadiya xwe bi dest bixin. Dibêje Dem Partî. Serokkomarê Demkî yê Sûriye Ehmed Elşara got çareseriya herî baş ew e ku hêzên Amerîkayê yên li Sûriyê çavdêriya entegrasyona Qesedê ya nava hêzên hikûmetê bikin. Yani bila Amerîka çavderiyê bike ka Qesedê di kîjan şertan de entegrê artêşê dibe. Ehmed Elşara di hevpeyvînekê xwe ya bi Washington Postê ya Amerîkayê re behsa entegrasyona Qesedê ya nava artêşa Sûriyê kir. Ehmed Elşara got çareseriya herî baş ew e hêzên Amerîkayê yên li Sûriyê dimînin çavdêriya entegrasyona Qesedê ya nava hêzên ewlehiyê yên hikûmeta Sûriyê bikin. Îro Sûriye dikare berpirsyariyan we bigire ser xwe, parastina axa Sûriyê jî berpirsyariya dewletê ye. Ez hêvî dikim nebêje êdî pêdivî bi Qesedê nemaye. Qesedê artêşa esasî ya Sûriye Demokratîk Qesedê ye. Dibêje Sûriyeyeke perçebûyî yan jî hebûna hêzên leşkerî yên li dervê desthilata hikûmetê wê jîngeheke guncaw ji bo geşbûna Daişê ava bike. Mesela ev hevokekî xeter e. Tamam. Hebûna hêzên dervê hikûmetê dibe sebeb ku rêxistinên wekî Daişê mezin bibin, ji xwe re cih bibînin. Şandeya Sûriye di serdana xwe ya Washingtonê de bi Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio re civiya bû, mijara entegrasyona Qesedê û peymana dehê Adarê guftûgo kiribûn, teqezî li ser bi cih anîna xalên wê hatibû kirin. Em çawa vê peymanê biçî ya o çi peymanek meşhûr e ya. Peymana dehê Adarê herkes dünya alem dibêje bila were cih. Hevalê me yê Rojavayê Kurdistanê rêveberiya Xweser dibêjin bila were cih, Tirkiye dibe bila were cih, Amerîka dibe İjanha colanî jî dibe temam bila dehê Adarê were. Temam hevan no ma kî pêşî tê digire? Yani deh xalên esasî yên vê peymanê diyar in. Temam. Problem çi ye? Problem çi ye? Çima astengî heye? Çima nahêlî were bi cîhanê? Ev camerê ku hûn li ser fotoğraf dibînin hevan na? Navê wî Martin Stutzman e. Daxuyaniyekê daya Rûdawê tiştê baş daxife endamê Kongre Amerîkayê ye. Ez behsa ew ê nava xelekê de ez behsa wî nakim. Ew Tom Barak e. Tom Barak êdî îspat bûye ku mirovê dewleta Tirkiye ye. Siyaseta Tirkiye niha pêk tîne li rojata navê. Ev camêr Marlin Stutman Marlin e bila Marlin be. Em bêjin Rêzdar Stutzman. Dibêje em dixwazin Kurd û Durzî karibin sîstemeke federal bi pêş bixin. Sîstema federal ya Amerîkayê jî weke numûne nîşan dide. Yani dibe baş e. Problemê me tune ye. Endamê Kongreyê Amerîkayê Marlin Stutzman got hêviya min ew e
milletê Kurd, milletê Durzû karibin sîstemeke federal bi pêş bixin, divê Ehmed el-Şara jî rola Kurdan edî qebûl bike li Sûriyê. Malên Stûzman diyar kir, Kurd û Durzî hevalbendên demdirêj yên Amerîkayê ne. Gelekî mühim e ku Serokkomarê Demkiyê Sûriye Ehmed el-Şara rola van her du milletan qebûl bike li Sûriyê. Ew li Sûriyê piştgiriyê didin, dibe yani em wekî Amerîka li Sûriyê piştgiriyê didin sîstemeke federal ku di çarçova wê de Kurd karibin herema xwe bi xwe birêve bibin, di aynê demê de wekî beşekê Sûriyê bimînin. Yani pergalan nenavendî, ew jê re dibêje federasyon. Ji bo min fehm nake, otonomî, federasyon, nenavendîbûn, xweserî hemî aynî tiştin. Tenê di zimanan de diguhere, nüansên piçûk hene di rêveberiya wan de. Wextê ku hat qebûlkirin, mirov li gorî xwe ji xwe dikare birêve bibe. Ew çi dibêje? Mesela dibe federalizm pergala rêveberiya dewletan, yani federalizm li vê derê li Amerîkayê gelekî baş dixebite. Ehmed el-Şara dibe dixwazim, hêviya min ew e, Kurd û Durzî jî karibin sîstemekî bi aynî wekî yê Amerîkayê pêk bînin, xweserî bila pêş bixin, ev pergala heye ya li Rojavayê Kurdistanê bila wekî xwe bimîne, dibêje. Yani mîrata xwe biparêzin. Hêviya min ew e ku rêzê li pêkhateyên bigire. Marlin Stûtzman, endamê Kongreya Amerîkayê êvara yekşemê dibe di civîneke şîvê de li gel Serok Şara ez rûniştim, pêra min sohbet kir. Piştî wê jî civîneke me ya din çêbû. Me derfet dît em behsa azadiya olî ya li Sûriyê bikin. Bi nêrîna min mijarekî gelekî giring e meseleya olê. Bê azadiya olî, azadiya aborî jî nemimkün e. Hêviya min ew e, Serok Şara bihêle ku milletê Sûriyê welatê xwe ji nû ve ava bike, gel bîne cem hevû du, rêzê li her pêkhateyê bigire, li her olê bigire. Kurd ev demekî dirêj e hevalbendên Amerîkayê ne, dostên me ne. Durzî jî bi aynî awa ye. Ez bawer dikim ku divê li Sûriyê sîstemeke federal hebe ku da ku Kurd karibin wîlayet yan jî parêzgeha xwe bi xwe birêve bibin. Lê ew ê di aynî demê de wekî Sûriyê dibin ala Sûriyê de bimînin. Yani perçebûn nin e federalizm. Federalizm li vê derê li Amerîkayê pir baş dixebite. Mesela em ê sala pêşiya me dibe 205 salvegera xwe pîroz bikin. Yani 205 saliya avabûna Federasyona Amerîkayê dibe em ê pîroz bikin. Em jî tiştekî wisa dixwazin dibe milletê Kurd, milletê Durzû, Ehmed el-Şara karibin sîstemeke federal bi pêş bixin, tê de ev hemû millet, hemû Sûriyeyî di aynî demê de karibin xweseriya xwe bi mîrateya serbilind ya van koman biparêzin. Yani Sûriye bila yek dewlet be ne problem e ama pergal bila federasyon be ji ber ku pir reng hene, pir netew hene. Mesela şerê li dijî Daişê pir mühîm e dibêje ev camêr dîsa. Daeş dijmin biye, berî jî dijmin bû, niha jî dijmin e. Ev tiştekî pêwendiyên mesela hin kes jê dipirsin ya dibêjin ev el-Şara ku tu wisa behsikî pêra hevdîtin pêk dînî beriya niha endamê el-Nusra biye, rêveberê el-Qaîde biye, çawa mümkün e? Tabii ki dibe ji bo me dibe endametiya wî ya el-Qaîde, el-Nusra ji bo me cihê xemgîniyê ye. Lê di aynî demê de wekî ku kiryarê wî nîşan didin, pratika wî ya îro nîşan dide. Ew bawekî misoger gavên rast davêje îro. Dixwaze tekiliyên wî bi Amerîkayê re hebin, bi Ewropayê re hebin. Mesela aniha dixwaze tekiliyê xwe bi Rûsya re, bi Çînê, bi Îranê re kêm bike. Ne wisa? Ji ber vê dibe em dixwazin bikişîn cem xwe. Yani mêrik pir vekirî daxife. Ya meselekî din heye, niha vana dixwazin Sûriyê li hember Îranê bidin şerkirin. Ew tiştekî balkêş e. Îro me di nûşeyekî analîzekî de firq kir. Hûn çi dibêjin? Yani ew hêzên koalîsyonê, hêzên hevpeymanê jê re dibêjin, ana Sûriye qebûl kiriye têda cihê bigire. Îja mesele esas ne tenê şerê li dijî Daişê ye.
ناوی هر چند شر لدیجی داعشی بیجی gelek rêxistin hene rêxistinên girêdayî Îranê ez an navê wan ji we re dibêjim weya ji bo min nû ye wê felaket were serê Heteşê Sûriye wê bikeve nava şerekî pir pîs ê navxweyî Tom Barak nexşareya nû ya ji bo Sûriye û Qesedê eşkere kir ev camêr kêfa min jê re nayê awe jî jê re nayê mirovê dewleta Tirkiye hewl dide li Sûriyê li rojata navîn siyaseta Tirkiye bide bicih kirin Nûnerê taybetî Amerîkayê karûbarên Sûriye Tomak Barak nexşareya nû ya ji bo Sûriye û Qesedê eşkere kir ragihand ku ew ê Qesedê di nava saziyên Sûriyeya nû de entegre bikin. Tom Barak piştî serdana serokê demkîyê Sûriye Ehmed Elşara ya Koşka Spî li ser nexşareya nû ya ji bo Sûriye û Qesedê peyamek taybet belav kiriye. Peyama wî ev e Tom Barak serdana Ehmed Elşara wekî xaleke werçerxane ya diyarker ji bo Rojhata Navîn û Sûriyê binav kir. Yani pêvajûyekî diyarker e, mîhîm e di dîrokê de. Hatina wî wê derê. Zelalî çê dike. Di wê maneyê de dibêje. Ev serdan di navbera Sûriye û Amerîkayê de gaveke destpêkirina hevpariyekê nû ye. Tamam. Êdî dema wê hatiye ku em dev ji biyanîbûnê berdin. Berê xwe bidin tekilîbûnê. Derfeteke rasteqîn nûbûnê bidin Sûriyê. Em piştgiriyekê nû bidin milletê Sûriyê dibêje Tom Barak. Êdî wexta wî hatiye. Vana kontrol hemî xistine destê xwe. Tamam e. Na nexirab e. Nexirab e. Lê Tom Barak meselê xirab dike. Mesela Tom Barak ji Amerîkayê bêtir li ser navê dewleta Tirkiye dixebite. Wisa xwe ye. Şam wê di şerê li dijî terorê de bibe hevpar. Goyê xwe bidin vê derê hevan. Ji kerema xwe re. Binêrin ka çi dibêje ev camêr. Sûriye ji çavkaniya terorê vediguhere hevparê tekoşîna li dijî terorê. Tom Barak dibêje. Berê çavkaniya terorê bû, ji vir û pêve êdî dibe hevparê tekoşîna li dijî terorê. Yani hevalbendê me. Şam wê di rûbirû bûn têkbirina şaneyên Daişê de, di şerê li hember Daişê de, binêrin navê wan dibêje. Supayê pastaran ya Îranê, Hamasê, Hizbullahê ew ê li dijî wan tê bikoşe, torên din ên terorîst jî hene. Baweyekî çalak ew ê alîkariya Amerîkayê bike. Artêşa Sûriye. Artêşa Sûriye, Heteşê, Colanî qebûl kirine ku li cem Amerîkayê ciyê xwe bigirin. Di şerê li hember Daişê de, Supayê pastaran ya Îranê de, di şerê li hember Hamasê de, Hizbullahê de ew ê piştgirî bide hêzên koalîsyonê. Niha Sûriye tijî hêzên çekdar in ku ji vana pêk tên. Hamas heye, Hizbullah heye, hêzên girêdayî Îranê tijî ne. Yani rê li ber şarekî navxweyî vedike. Tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê ew ê çi biguherîne? Ew ê hinekî meselê meşrû bike. Yani Qesedê wê bibe hîmê bingehînê artêşa nû ya Sûriye. Amerîka jî zane ku ev hevalbendiya ku behs dike bi Heteşê nemimkün e ji ber ku Heteşê jî perçeyekî wan e. Îja dixwazin Qesedê ya herî ya îro ku beşekî muhîm ya artêşa Amerîkayê êdî wisa me dikare bêje hevalbendekî koalîsyonê ye êdî erka wî wezîfeya wî wekî Qesedê nahêlin navê wî dikin artêşa nû ya Sûriye. Îja hemî çeteyên din çi heye çi tune mecbûr dikin ku tevlî wan bibin yan jî tune bibin. Yani artêşa Sûriye dibêjim dikeve destê Qesedê. Amerîka wisa dixwaze. Ama dewleta Tirkiye naxwaze. Ew ê zorê bide ser Tom Barak, dewleta Tirkiye wê zorê bide ser Tom Barak ji bo ku vê pergalê xirab bike. Ji bo ku erka Qesedê ya nava artêşê de kêm bike. Barak eşkere kir piştî civîna sereke civîneke sêalî ya krîtîk çêbiye di navbera Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio
وزیر کاری دربیه ترکیه حکام فیدان وزیر کاری دربیه سوریه اسحت شیبانی ده هاتیه درخستن دوی جیوینه ده نخشاره قناخا پیشیا مه یا چارچوبه امریکا ترکیه سوریه هاتیه خیز کرد سوریه امریکا ترکیه نوا خدا خریطه یکی چه کرنه نخشاره چه کرنه پلان و پروژه چه کرنه که ام چه پیش کنه لگوری وی نخشاره قصده دنوا سازین آبوری ده دنوا سازین پاراستن سیویل این سوریه نو ده و بین انتگره کرد و تیوی معنی که ترکیه قبول کریه یعنی اگر لگوری دخواست کردان به مثلا دو صالح مسلم ده بیجه لگوری دخواست همه ام کیف خوشن جبو من ندرده اگر ترکیه قبول کرده تیوی معنی که ترکیه سری تواندیه تیوی معنی که ترکیه سیاست خواه انکار و ایمهای تونکرنا پرگالا روژاوا ایدی بردایه مجبور مایه سیاست امریکای قبول بکه ده سیاست امریکای ده جی کرد هنه کرد خودی هیزن gelek saziyên Sûriyê dikevin destê Kurda. Yani rêveberiya xweser em bêjin. Navî jî kirine qesede, ne mesele. Yani li gorî vê nexşarê wê qesede di nava saziyên aborî, mesela çawa saziyên aborî yani. Qesede yani. Tê wê manê ku basa rêveberiya xweser dike navî dibêjin qesede. Saziyên aborî parastin saziyên sivîlên Sûriyêde wê bêne entegre kirin. Tom Barak dazanîn ku di qonaxa pêşiya me de و تکیلین ترکیه سوریه اسرائیل جنوبا بین پناسه کرن لسر پرسکریکن سینور لبنانی و گاو بین آویتن اف جی مهمه سبب دوسبه اسرائیل و ترکیه له وره اف پیواجو همه باکور کردستان چواد به انزانم çünkü devlet Bahçeli Tayyip Erdoğan ki de bir havet ket beje gefa İsrail'e hel serme ev velatê me perçe bikin ji ber vê yekî em mecburin pêvajoyê birêve bibin. باشه ترکیه سبب دوسبه به اسرائیل را بو کانکا بو هوالبند ام چواد کن که ام دعوا خشکی را بیش ماسیجی نامینه انا همی پروبلم هبان ارولا ترکیه دوی پیواجوی ده گلکی بلنده تنبارک دبی فاقا برفره هیا ترکیه قطر عربستان سعودیه جبو و جاندنا سوریه باندوره که افسونیه وکی دن ji Kongrê Amerîkayê xwest ji bo rakirina cezayên Qeyser pêngaveke dîrokî bavêje da ku hikûmeta nû ya Sûriyê bikaribe motora xwe ya aborî ji nû bixebitîne. Ev Camer Stutzman ew ku fotoğrafî li aliyê rastê ye ew dixwaze li Sûriyê sîstemeke federatîv hebe eynen weke ya Amerîkayê lê Tom Barak nahêle. Nahêle. Ama demên pêş me de ev endamê Kongreyê di Kongre Amerika'da de pir insan hene wekî wî difikirin. Çünkü pergala Amerika'ya federatif e. A Sûriye jî wê wisa be. Çima nebe? Ya hevalekî me li Wanê heye hevanla. Baytar e. Doktorê heywana yani. Doktorê pez û dewara. Çi jê re dibêjin? Projeyekî wî heye pir xwest pêşkêşî Rojavayê Kurdistanê bike. İja çê nebû, ez jî bûm malîkar, em jî ketin navê, me kir nekir, me nikaribû xwe bigihanda rêveberiyekî. Niha ez viya dayînim xwarê, îja çi bû? Niha di dawiya dawiyê de tabî proja me hîn jî dewam dike. Hevala gerdengê me dibîsin wan, Birêz Abdulgefûr Romî projeyekî li ser xwedîkirina heywanan pêşxistina peynîr û goşt û bez yê hev proje hevalekî heye yani eger hûn guh bidin wan baş dibe. Niha rêveberiya xweser pir baş e. Di çarçoveya ekolojiyê de, parastina xezayê de girîngî dide xwedîkirina pez û dewaran. Di mesela goşt de mühîm e. Desteya aborî û çandîniyê heye ya rêveberiya xweser ji bo parastin û pêşxistina sektora ajaldariyê yani xwedîkirina heywanan ji bo dabînkirina ewlehiya xwarinê dest bi serjimêriyê kiriye. Sektora ajaldariyê de li hemû heremên xwe. Yani çiqas heywan li ku derê hene. Kî çiqas heywanan xwedî dike niha dijmêrin. Hevserokê Komîteya Kooperatifan ya Rêveberiya Xweser Rêzdar Abdulgefûr Romî diyar kir ew hewl didin
pêdiviyên sereke yên civakê dabîn bikin. Yek ji wan jî piştgiriya ji bo ew ye sektora ajaldariyê. Me ji bo vê yekê kooperatîfên em a roz ava kiriye. Ev kooperatif ji bo mirîşk, ji bo pez, ji bo çêlekên dibe em çê dike ji bo çêlekan. Rojane 40 ton em hildiberîne. Yani fabrika ye. Li gorî berpirsîyaran zêdekirina kargehên em li kantonan pêdiviyên ajaldaran bi bihayên guncaw dabîn dike. Mesela. Pêdiviya însanan a em heye ji bo heywanê xwe xwedî bikin. Dibêje ev fabrikeyê me îhtiyaciyê wan tîne cih. Derfetên kar ji bo xelkê herêmê de afirîne. Em bi buhayekî pir kêm difroşin xwediyê heywanan. Abdulgafur Romî dibêje di nava kooperatîfê de beytarên pispor hene, veterîner. Çavderiyên cureyên em dikin. Yani em bi buhayekî pir kêm difroşin. Armanca me piştgiriya sektora ajaldariyê ye ku piştî çandiniyê wekî sektora duyemîn tê dîtin. Li gorî amarên fermî yani agahiyên ku niha hatine ev agahî di sala 2023-2024 de yani di navbera wan de 4 milyon û 400 hezar serî pez heye li Rojavayê Kurdistanê. 12,500 serî çêlek hene li herêmên Rêveberiya Xweser. Vê gavê ew e di sala 2023-24. Aniha zêde bi yekêm bî ez nizanim. Lê niyet ew e hinekî zêde bibe hevanda. Nivîskarê Fransî Cezayirî ye piştî daxuyaniyên wî yên li ser herêmeke nakok ya di navbera Cezayîr û Fasê de ji aliyê dewleta Cezayirê ve hat sûcbarkirin û girtin. Sûcî wî çi ye? Xirabkirina yeketiyan netîwî. Aynen wekî Tirkiye. Yani xirabkirina yeketiya netîwî veya tiştekî ye ji bo hemû dîktatoran. Merû nivîskara davêje hepsê te fikrê xwe beyan kiriye temam. Te yeketiya netîwî xirab kiriye, te Tirkiye perçe kiriye. Ev jî ji bo Cezayirê bi vî şiklî ye. Almanya ji bo serbestiya wî ji bo tedaviya wî kete nava tevgerê û daxwaz kir ku ew amade ye wî bihewîne. Boalem Sansal nivîskarê Fransî Cezayirî roja çarşemiyê 12 mijarê hat efûkirin. Di rojên pêş me de ji bo dermankirinê ji bo tedavî ew ê derbasî Almanyê bibe belkî çûyê jî niha. Serokkomarê Cezayirê Abdulmecîd Tabûn li ser rêceya heftayê xwe yê Alman Frank-Walter Steinmeier baweyekî êrênî bersiv daye û nivîskar efû kiriye. Yani efûyekî taybet e ji aliyê serokkomar ve. Almanya wê hemû mesref lêçûnên veguhestin dermankirina wî nivîskarê bigire ser xwe. Tîrmeha borî bû nivîskar Bulayem erê Sansal Bulayem Sansal bi hinceta xirabkirina yeketiya netewî bi 5 sal cezayê girtîgehê hatibû cezakirin li Cezayirê. Di cotmeha 2024 de nivîskar hevpeyvînekê dabû medyayê îdia kiribû ku Cezayirê bi xêra kolonyalîzma Fransayê herêmên li Rojavayê welêt wekî Oran, Maskara vana berê erdê Fasê bûne niha Cezayirê ew mîras girtiye. Bi xêra çi? Bi xêra kolonyalîzma Fransayê, dagirkeriya Fransayê. Yani ev her du herêmên bi nakokin di navbera Fas yani Maroko û Cezayirê de. Li ser van hereman wextê tu xwe îfade bikî ev tê serê te. Dikevî hepsê yani. Welat baran mala te ava weşana we jî xweş. Hemî hevalê me Kazakistanê, Ermenistanê, Özbekistanê, Kırgızistanê. Hûn her hebin. Hayam ji we heye. Hûn bername me dişopînin. Hevan hema agahiyên Usa, Musul, Hewlêr, Duhokê pedeke bû yekem ji xwe li Musulê Partî Demokratîk Kurdistan Şengal jî di nav da ye. Piraniya denga stend bû yekem. Yeketî Niştimanê Kurdistan li Silêmaniyê bû yekem. Li Hewlêrê yenekê bû partiya duyem.
helwestê sürpriz kiriye mesela hevpeymanî helwestê ya bi serokatiya Elî Hemed Saleh ku tevgera Goranê ji wê veqetiye bû ji tevgera Goranê veqetiye bû cara yekem tevlî hilbijartina bû li Hewlêrê li Silêmaniyê sürprîzekî mezin kir. Helwestê li Silêmaniyê Sisê li Hewlêrê du kursî bi dest xistin. Yekgirtiya İslamî ya Kurdistanê li Silêmaniyê du kursî li Duhokê di du bi giştî çar kursî stendin. Nifşa tevgera nû tevgera nifşa nû di hilbijartinên borî de neh kursî bi dest xistibûn vê carê tenê sê kursî bi dest xistin. Rêza pêncem de cih girt. Li Kerkûkê Kurdan çi kiriye? Kursiyekî xwe wenda kirin. Tabî yeneke li pêş e. Li Kerkûkê di Parlamentoya Iraqê de bi 13 parlamenteran tê temsîl kirin. Li Kerkûkê Parlamentoya Iraqê 13 parlamenter tê têne temsîl kirin. Yek jî kotaya Xristiyanan e Kurdan kursiyekî ji dest da. Mesela yeneke hevanda çar kursî stendin. Pedeke du kursî stendin. Na kursiyekî. Ji ber ku pêncî û nê 1294 deng girtine pedeke tenê kursiyekî bi dest xistiye. Yeneke jî 378,600 kursî deng bi dest xistine dike çar kursî. Aştara bû pênc. Teqedûmê sê kursî. Eniya Tirkmen du. Hevpeymaniya Erebî yek. Hevpeymaniya Ezm jî kursiyek stendî. Halbuki beriya niha yenekê pênc kursî hebûn. Yekî ji dest daye. Wekî din ku derê heye tiştî û merex dikin. Hejmara kursiyên Partiyên Kurdan li Parlamentoya Iraqê anha hevanda. Ez vê bînim ser ekranê ji bo hûn jî bibînin. Ez bi tena serê xwe nexwînim ya. Hejmara kursiyên Partiyên Kurdan li Parlamentoya Iraqê. Mesela anha pedeke 26 kursî bi dest xistine. Yeneke 17 kursî. Helwest ji Partiya Goranê veqetiya 5 kursî. Yekgirtiya İslamî 4, Nifşên û Sisê Komeliyek. Li Musulê sê partiyên ku herî zêde deng stendine. Partî Demokratîk Kurdistan 1389 deng wergirtine. Teqedûm Mihemed Helbûsî 157283 deng bi dest xistine. Hevpeymaniya Binêsazî ew jî Mihemed Şiya Sûdanî ye. Wekî AKP ne hevpeymaniya Binêsazî û pêşketinê. Yani hûn ê bêjin AKP. 346,728 deng bi dest xistiye. Ne zêde ye. Bifikirin ku li Musulê herî zêde pedeke anha li pêş e. Paşê Teqedûm li Bexdayê sê partiyên ku herî zêde deng stendine. Mihemed Şiya Sûdanî partiya wî 411,000, Teqedûm 284,000, Dewleta Qanûnê û Nûrî Malîkî 228,000. Li Hewlêrê li gorî partiyan hejmara kursiyan hevanda. Pedeke neh kursî yeneke sisê helwest du nifşên û yek. Li Musulê hejmara kursiyan pedeke 6 gelê Nînovayê hevpeymaniya gelê Nînovayê ew jî bi yenekê raye du kursî hûn tişka dibînin ser ekranê. Hevpeymaniya Doza Êzdiyan yek nifşên û yek. El Şengalê wê çawa be? Şengal tevlî Musulê ye temam. Yani pedeke rêza yekem de ye. Li Silêmaniyê li gorî partiyan hejmara kursiyan. Yeneke neh helwest sisê pedeke du nifşên û du Yekgirtiya İslamî du. Li Duhokê pedeke neh Yekgirtiya İslamî du. Yeneke li Duhokê tune ye. Kerkûkê yeneke çar e. Pedeke tenê kursiyekî. Lê li Teqedûm mesela Mihemed Helbûsî sê kursî girtine li Kerkûkê. Baş e ez ê Bexdayê min ji we re pêşkêş kir. Hevan na. Ez dibêjim ew qasa deqekî
Ez hema çend nûçeyên din binirim, nûçeyên acîl ku di nava bültenê de eger çêbûbin, ez ji we re pêşkêş bikim û paşê jî saxî û selametiyê we dixwazim. Rast dibêjin. Ya Pervîn Buldan dibêje em derbasî pêvajoyekî êrîniyê aştî bûne ama temam baş e, bixêr be. Derbasî pêvajoyekî êrînî bûne. Yani di pratikî de em tiştekî nabîne. Ya tu însanekî me ji hepsê nehatiye berdanê. Însanê ku 30 salê xwe tijî kirine hatine berdan ew e. Wekî din kesekî nehatiye berdan. Yani dewleta Tirkiye henekê xwe me dike ya. Heqeten. Nabe, bi vî şiklî nabe. Yani mirov dibe henekî helbesta xwe nîşan de. Ya bi vî şiklê dibe yani. İnsanê me hepsê de wexta xwe wenda dikin. İnsanê mîna Selaheddîn Demirtaş ku di siyasetê de ew qasa girîng e. Dikare bandorê li civakê bike. Guherîn ve guherîna di nava civakê de dikare pêk bîne. Wexta wî didin wenda kirin. Ji emrî wî didizin. Êdî me dev ji Selaheddîn Demirtaş berdaye. Pêdiviya me bi însanan heye ku bikaribin di civakê de guherîn û veguherînan pêk bînin. Medeniyetê bicî bikin, demokrasî bicî bikin. Pêdiviya milletê me bi mantiqeke nûjen heye. Rêvebirê me însanê zanayê me hepsê de bin ve îşa dibe. Dewleta Tirkiye dewletekî dirrûye Kurdan dixapîne hevandan. Heta ku gav navêje bi çavê xwe em nebînin. Heta ku lêborîn ji Kurdan nexwaze. Heta ku ji Kurdan ev û nexwaze. Qanûna efê dernexe. Qanûna poşmanî dernexe. Wê rojê min ji we re got ama vîdeoya min nehat temaşekirin. Yani pir balkêş e. Vîdeoya min ê herî mühîm ku ez tiştan tê de îdia dikim kêm tene temaşekirin. Ya ez dibêjim dewleta Tirkiye dibe qanûna poşmanî derbixe. Ji bo xwe. Ji bo bibêje hemî ji tiştê ku manîne serê Kurda ez jê poşman im. Milletê Kurd divê min efû bike. Ji vir û pêve ez ê siyasetekê nû bidim meşandin bi tevlîbûna Kurdan. Ez ê tu biryarekî bi tena serê xwe negirim bila Kurd jî tê de biryarê bikin. Bila tevlî bibin. û em poşman in. Qanûna poşmanî de ji bo xwe derbixe. Mirovên herî bi rûmet êvê dunyayê tekûşerên Kurdan e. Bê berdê, bê tu menfeetekî canê xwe feda dikin. 5 sal e. 5 sal e. Ev însanên me eger dewleta Tirkiye poşmaniyê li ser wan ferz bike, rezalet e, skandalekî mezin e, tu însanekî me divê destûr nede. Çawa yani? Basa qanûna poşmaniyê dikin. Basa yasayan dikin. Yasayên entegrasyonê dikin. Pêdiviya milletê Kurd bi yek tiştekî heye. Bi goyê xwe bibîse ku dewleta Tirkiye efû dixwaze. Bi goyê xwe bibîse ku dewleta Tirkiye poşmaniya xwe beyan dike. Pêdiviya milletê Kurd bi vê heye. Pêdiviya milletê Kurd bi entegrasyona Kurdan tunê ye. Entegrasyona Tirkiye. Dibe Tirkiye xwe entegre bike. Xwe nû bike. Medenî bibe. Yani fikra min ev e. Vîya ez ji dil dibêjim pir ciddî me. Milletê Kurd di halê xwe de ye. Temam şûnva maye. Temam feodal e. Temam nûbûnekî lazim e. Ama çawa ku dewleta Kurdan tune ye. Çawa ku ragihandina Kurdan pir kêm e, lawaz e. Çawa ku fabrîqeya tune ye, cî îstihdamê tune ye, cî hilberînê tune ye. Çawa ku milletekî ew qasa perîşan e, dîsa jî rûmeta xwe, onûra xwe parastiye li ser piya maye. Dîsa jî hebûna xwe parastiye, zimanê xwe parastiye. Ya milletekî bê dewlet, bê pergal, bê mekteb, bê rojname, bê televîzyon bifikirin, ew qasa dîsa kariye li ser piya bimîne. Yani merov heqeten mucîze ye. Yani hûn mucîze ne. Hebûna we mucîze ye. Serpiya mane ya. 5000 sal e pên serpiya mane. Di nava ew qasa pergalên xirab da. Mesela ew qas êrişên dewleta Tirkiye hene. Pîlanên qirkirinê hene. Planên asîmîlasyonê. Tiştek ku dewleta Tirkiye neceriband nema. Her tişt ceriband. Her tişt ceriband. Dîsa jî hûn serpiya mane, milletê me serpiya maye xwe biparêzin. Ji aniha dixwazin birên cuda. Dixwazin vê pêvajoyê bikin alet ji bo bigêjin hedefa xwe ya tunekirina Kurdan.
Ez vê ji bo aliyê Kurdan nabêjim. Binêrin tevgera Kurd xwedî niyetek baş e. Dibêje em çi bi dest bixin di vê pêvajoyê de li gor menfaata me ye. Ez şik û şüphe di fikrê di tevgera Kurd de nabînim. Şik û şüphe tê tune. İnsanên dilsoz in, insanên fedekar in, kîjan rê bibînin ji bo bi destxistina heqê Kurda, ew ê rê bikartînin. Ana pêvajoyekê bi rêya pêvajoyê dixwazin çi biçerênin baş e. Em dibêjin biçerênin gotinê serhedê. Yani çi ji bikaribin ji Tirkan bi dest bixin veya kar e. Li gor menfaetê me ye. Ama em fikrê Tirkiye em zanin, em şertê xwe datîne ser wan, dibê efû bixwazin, dibê poşmaniya xwe beyan bikin, xatirê we silav rêz hevan da.